ji bo her du temên varekirî, yekîtiya Hereka Kurdî yan jî avakirina mala Kurdî yan jî têkilî û xweşbûna nav Kurdan e. Îro roj em yekîtî bi nav yekîtiyê ew tiştek nemimkin e. Em Kurd nikarin yekîtiyê bikin eger me yekîtî kir jî rêya yekîtiya nebe. Lê tişta em dikarin bikin, em dikarin têkilî û nêzîkbûnekî bikin di nav mala Kurdî de. Ez berî bêjim îro em dişaxin şaxek partiyên 57 de Partiya Hereka Kurdî Netewî 57 de û şaxa PYD û PKK û evên feleka wê de. Ez bawerim tecrübe me kevin hema jî isbat kiriye çi tektî çi yekîtiyên çêbûne û mihawelatên nêzîkbûnê çêbûne bi PKK re yan PYD re hemû jî tektîkin tiştek ji wê negihaye serî. Lê nû diva tektîkata de gelek jînin gelek jî dikarin bileyzin. Û îro roj wextê ew wefdê xwe lê dikin Kurdistana Iraqê û mihawelata dikin ji bona nêzîkbûnekî ew jî Amerîkana ji wara gotiye divê hûn wecihê xwe yê Kurdî pêşkêş bikin eger siba tiştek çêbû divê hûn we Kurd bêne pêşkêşkirin. Û em dizanin jî ew dikarin gerek renga bidine xwe ji ber vê yekê îro roj dixwazin nêzîkayîkî bi Hereka Kurdî re bikin we xwestan ku Meclis Welatan ya Kurdî